Ji nav dilê Rojavayê Kurdistanê ê ku ji çar aliyên Kurdistanê kulîka di nava dilê xwe de dihewîne, em dibêjin êvara we her kesî baş be. Ji pêlên resen bi xelekekî nû, bi xelekek herî dewlemend, bi mîvanekî herî ezîz em li pêşberî we ne. Êvar baş ji bo her kesên li me guhdar û temaşe dike, kesên li hundirî welat, her wiha ji dervî welat em ji we re dibêjin êvara we bi xêr û xweşî be. Wek her wiha her carê em her carê mêvanekî dikin bernama Pêlên Resen. Vê carê jî em berê xwe didin bajarê Ruhayê mêvaneke ezîz û hêja û delal serdana Rojavayê Kurdistanê dike. Her wiha bi hestî wînî xweş û bi dengî wînî bedew em ê xeleka xwe bixemlînin. Mêvanê me jî îro li stûdyo amade ye. Mamoste Berbang Hilat tu bi xêr hatî. Sax be xêra Xwedê li we hemûya be, hemû koma muzîkê û hemû Rojava tevî be. Em jî spasiya we dikin, em ji bername we dişopînin. Karê xwe de serkeftî her bijî, her serkeftî bimîn. Em kêfxweş in bi hatina te. Bêguman bi kesên wek we dema ku di nava bernameyê de cihê xwe digirin, cihê şanaziyê û serbilindayiyê ji bo me yî. Beriya ku em derbasî mijarê stran û herwiha berhemên mamosteyê xwe bikin, em hinekî stranekê guhdar bikin heke derfet hebe rêzê dijmer çi bêjî? Em ê strana Jiyan bêje. Jiyan a hunermendekî me heval Delîl Dînan dixwîne. Em ê wî dest pê bikin. Belê, em guhdar bikin. Her. Te bi dil cawan feda kir Serê gel bi xwe rakir Te bi dil can feda kir Serê gel bi xwe rakir Li hember zor destî Jiyanek nû ava kir Li hember zor destî Jiyanek nû ava kir Te hilda barê giran. Deng li dinê bê, hestê te sax bê. Deng li dinê bê. Tu bi xêr hatî. Em îro gelekî şanslî ne, xwedî şans in û em gelekî kêfxweş in bi hatina te. Bi hatina Hozan Berbang, mamoste Berbang, te bernama Pêlên Resen ronî dayî. Ji ciyekî dûr, ji rêyek dûr û dirêj heta Rojavayê Kurdistanê xaka biçûk. Hestên te çi ne mamoste? Tu kanî hestên xwe bînê ziman? Belê, niha ez wek stranbêj hunermend her dem xwe şagird dibînim û dema hevalê wek bi pêşkêşvan bi rûmet bi qedir xwedî ket gotina mamoste ji min re giran tê ez dixwazim min re wek bêje Nav terîf bike daha ez ê kêfxweş bim. Ji bo hurmeta kesan ca Spas dikim, spas dikim. Bêguman Rojava gava mirov bêje Rojava divê mirov bifikire bêje Rojava. Ji ber ku Rojava tenê wisa naveke hema hatî xudanî û ne wisayî. Beriya 2012 ez hatim serhêdana vira kir. Lê feqet Kijan salê de bû? 2012 ez hatim. 12. Münasebeta Newroza 2012. Lê ez îro dinerim wê demê dinerim. Ferqa wê demê vê demê? Yani ferqa wê cuda wê îro em bernamekê çi dikin. Ferqa yekemîn ev e. Berê. 2012 Belkî bêje ama belkî wargehek tune û me çand huner lê çêkira. Îro Rojava tevî çêwiyê, Ronayî tevî heyî. Ev jî nirx nirxê şehîda yî, cangoriyê Kurdistanê, keda gelê Kurdistanê yî, keda Qamişloyê, keda Dêrikê, Hesekê, Kobanê hemû Rojavayê Kurdistanê kedeke bêhempa hat dayîn 14 sal e. Ê minasebeta 19 tîrmeyê em wek hunermend hatin ev jî ji bo me nirxek ji bo me hestekî nayê ku ziman mirov pênase bike. Em 19 tîrmehê li gelê xwe û hemû Rojava û şoreşa Rojava pîroz dikin. Bira gelê Rojava Bizanibe ev huner, ev çand hemû di keda wan de hatiye avakirin. Em hemû gelê xwe 19 Tîrmehê li wan pîroz bi em silav dikin. Li we jî pîroz dikin. Em bil zêdetirî axaftinê em stranekê bibîsin. Em ê çi bibîsin, çi guhdar kin? Berê hûn azad in, hûn çawa bixwazin em ê hunera xwe bo we pêşkêş bikin. Em ji bo hunera xwe li vir ane. Berê. Û hunera me jî ji bo we ye. Belê, gelek spas. Em bi rastî yanî mero hevdu timam dike. Yanî hebûna kesên wek di nava bernameyê de her wiha jî dema ku em jî bernameyê pêşkêş dikin her wiha ew dewlemendbûn hevdu rakirine. Strana di rêzê de mamoste ji me re çi bêjî? Ez îro fikirîm ku ez Genç Xelîl bêjim. Genç Xelîl. Erê ber ku muzîkjenê me jî gelek jê hatîne. Şiyar û Zinar û Muhaz û Elî. Pir kes vê stranê ji min dixwaze. Me beriya 20 sala ev stran bendek xwendibû. Û lê bes pir hat hezkirin ew şêwazê xwendina min. Lê min got ez îro vê stranê vir biceribîn Genç Xelîl. Û stranekî nav û deng e. Her hunermendî gorî şêwaza xwendî. Ez dixwazim di bernama te de viya bixwînim. Belê gelek şêwazî hatî gotin. Ev şêwazê ku tu bêjê ê taybet bi te yî em bêjin. Yanî dema min xwend lê min nizanî ku Yanî ez ê wek stîla xwe bixwînim. Wisa ji hestê min hat min xwend, hat hezkirin. Belê. Û ji dewsa rexnedayînê hezkirin pêş ket. Min got ev demek ev min rast gotiye. Baş. Gava rexne nê xweşî were rast e. Min xwest ez wisa vêya îro li bernama te Baş. Em guhdar bikin. Nemaê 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 Ez ê ji piştê Gênc Xelîlê delalê dilê xwe re nemînim li dem û li dewrana vê dinyayê oy Delalo lolaw Delalê dilê min li welatê xerîbiyê Xerîbîstanê nexweş e bir bêhal e. Dilê min re bi na xwe dêrse dilê delalê min ra te nanî min ya se berxê kale kale. Ez ê dikim xizêma pozê xwe re benê jêkim ji ez ba delalê dilê xwe re têkim nale. Guliyê serê xwe re benê kurkim ji ez ba delalê dilê xwe re têkim to xevsar. Bira kesek welatê xerîbiyê xerbîstanê ji delalê dilê min re nebêje çi suyarekî bê pergalê. Nemayê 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 Bira kesek welatê xerîbiyê xerbîstanê ji delalê dilê min re nebêje çi suyarekî bê pergalê nemayê li vê dinyayê way way way. De were lê lê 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 Nemayê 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 Ez ê ji piştê geş xelîlê delalê dilê xwe re nemînim li dem û li dewran navê dinyayê way Delalo lolaw Delalê dilê min welatê xerîbiyê xerîbîstanê di xew dayî qêmîş nabim delalê dilê xwe ji xew ra bikim. Delalê dilê min welatê xerîbiyê xerîbîstanê di xew dayî pêrgî min nayê ji xew ra bikim. Ez ê dikim herim hêmizê hêmayê lolao Mûsilê lawlao çar goşê vê dinyayê bigerim. Ez ê dikim cotekî şalûl û bilbila ji delalê dilê xwe ra bi kar kim. Bi sihara sibê ra lûbelûba bilûra van bilûrvana ra bi dengê têl û tembûra saz û sazbenda ra dikim delalê dilê xwe ji xew ra bikim nemayê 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 Ez ê ji welatê xerîbiyê xerîbîstanê ji delalê dilê xwe ra nemînim bê deng û bê saz û û xerîbiyê. Ey tu her hebê. Tu her hebê. Hest xweş bê, dest xweş bê, deng lê dinê bê. Tu her hebê mamoste. Mamoste tişta bala min kişandê dengbêjiya menî Kurdî de. Danheva van gotina hûnandina van tîpa bi hev re ev bedebûn ji ku ji ku girtine? Wellahî ev ê stranê ê keda salê dirêj in Kawîs Axa. Kawîs Axa xwendî ê wî û wa derfetê teng da û wê zehmetiyê da. Gor re wan şad bi wan îro ev stran ji me re hiştî çand hunera Kurdî re bî mal. Yani em dixwînin em xwe tê de dibînin îro dide naskirin. Bi salay em derveyî lê me hewl da ku ez xwe jî têximê. We dît min got ez li xerîbiyê me. Yani wisa tesîrên bandorên mirov dike mirov îde di xwe tê de dibîne. Divabê tu perçakî ji stranê bî. An jî mêvanek di nava stranê de bê. Belê belê. Yani dibînê ku ev stran kengî hatiye avakirin. Roja me îro dîn ziman. Bi hezara milyona îro penaber henin. Hemû li welatê xerîbiyên dûr welatê xwe ne. Lê em dinere ev stran çawa ser Genç Xelîl dibêje dotmama wî lê îro dide. Yani ev stran berî beriya sed salî belkî hatî honandin hatî gotin her wiha di kijan demê jî tê guhdar bike tê xwe bibîne beşek di nava wê stranê. Ev çavkaniya me yî ku hunera me dewlemend dike di generasyona îro de jî dikare hunera wan repertuara wan bide jiyankirin ew jî dikare baş ser kûr bibin lê me jî hewl da ku em bixwînin. Hêvîdar im ta em nekar wek wan bixwînin Kawîs Axa û her wekî din. Lê em hewl didin ku em keda wan erzan nêzîk nebin. Wisa wan çawa hiştî em wisa nêzîk bin em wan jî bi bîr bînin. Em bejna xwe li ber wan tewînin. Baş e. Ji xwe gelek berhemên me yên dengbêjî hene, bi sedan dengbêjê me jî hene. Ji xwe berhemên me yên nûjen jî hene. Ew berhemên nûjen jî em karin bêjin rojane ne. Yanî stranek heye belkî du rojan tu lê guhdar bikê. Ew stran jî tu dibînî nebedî dibe yanî. Baş e. Lê zêdekirin çima nayê kirin? Yanî mînak em bêjin ev Genç Xelîl em bêjin Kawîs Axa gotiye bi şêwazekî xweş gotiye. Sed sal dijî tu li vê stranê guhdar bikê tê têkevê nava wê, navaroka wê de her wiha tê xwe bibîne mêvanekî di nava wê çîrokê de digerê. Baş. Çima lê zêdekirin tune yê ji van berhemên xweş? Sedem çi? Yanê sedem roja îro teknolojî pêş ketiyê. Generasyona nû jî pir zêde erzan nêzîk dibe. Hunermendê me yê berê ê ku ev huner ava kirine wê demê de aborî tê tune bû. Ji hest û ruhê wan dihat, ji çanda wan dihat. Lê îro çand û urf û edet dayî hêlkê ew ê çawa bi gorî teknolojiyê bi kar bîne, hunera wan şexsiyet, axlaq di gorî sedema îro tê bikaranîn. Ji ber ku teknolojiya îro civak têk birî, civak ji hunerê, ji axlaq, ji çandê dûr ketiye. Her kes dixwaze Xebatê erzan bê lêkolîn wisa hema pirs wisa rehet derkev pêş û karê xwe wisa bê giranbiha derxe pêş. Ê ev jî yekemîn zirara xisara herî mezin ew bi hunermend bi xwe xwe dike. Ji ber ku tu wisa nêzîk erzan nêzîk bibe ew keda te jî ew xizmeta te tekoşîna hunerî jî pir erzan tê afirandin. Gava tu bi bi çand û huner û bi exlaq nêzîk bibe tu jî çandek wisa giran biha ava bike. Ber wê jî yanî generasyona îro Bê ku lêkolîn bike, bê ku xwe bitewîne, divê ez ê çawa hêsane karibim vî karî bikim. Êva kara jî her kar wisa ye, her beşê jiyanê. Heta tu tê nekoşe, ket nede, tiştekî xweşik û bedew jî dernakeve, nav mayînde jî. Belê. Ji xwe di kurt jiyana wan kurt e. Yanî em bêjin stranên demkî ne, stran hene jê belkî heftiyekê dimîne ew stran bilekî deng vedanekê baş dê lê pê de ditefê. Baş e. Strana di rêzê de mamoste em çi guhdar bikin hege derfet hebê? Strana rêzê de em ê Gula Baxê min bixwîne. Ev jî albûma min şeş sal berê tê de cî girtibû Gula Baxê min. Ev gotin awaz yekên mamoste. Gotin awaz em silavê xwe jê re dişîne Ferhadê Merdê. Gotin? Gotin û muzîk yê wî. Gotin û Gotin û muzîk yê wî awî me cî dabû berhema xwe da. Em ê îro wê bixwîne ji we re. Baş. Gula Baxê min. Kerem. Gula baxê min, stêrka siba min, ser min re bûrî gela vê ca min. Gula baxê min, stêrka siba min, ser min re bûrî gela vê ca min. Derd û kulê giran ji bo min danî, hêzrê çavê min hevalo bûn çem û kanî. Derd û kulê giran ji bo min danî, hêzrê çavê min hevalo bûn çem û kanî. Gula baxê min, gula evînê, Bayê lê da bi xwe re hila bir xerîbiyê. Gula baxê min, gula evînê, Bayê lê da bi xwe re hila bir xerîbiyê. Li xerîbiyê jiyan dijwar e, Gulam li ser axa xwe penaber e. Li xerîbiyê jiyan dijwar e, Gulam li ser axa xwe penaber e. Gula baxê min. Gula baxê min stêrka siba min Ser min re hûrî gela bêja min Derd û kulê giran ji bo min danî Hêsrê çavê min heval û bûn çem û kanî Derd û kulê giran ji bo min danî Hêsrê çavê min heval û bûn çem û kanî. Gula baxê min gula buharê Dixemilîne heyva me ya darê Gula baxê min gula buharê Ew dixemilîne heyva darê Gula min geş bû heval no hewza darê Gul bû ronahî ji bo doza me Gula min geş bû heval no hatina Newrozê Gul bû ronahî ji bo vê dozê Gula baxê min stêrka siba min Ser min re dûrî gela vêja min Gula baxê min stêrka siba min Ser min re dûrî gela vêja min Derd û kulê giran ji bo min danî Hêsrê çavê min heval no bûn çem û kanî Gula baxê min stêrka siba min Ser min re dûrî gela vêja min Derd û kulê giran ji bo min danî Hêsrê çavê min heval no bûn çem û kanî. Her hebî. Tu her hebî deng li dinê bê mamoste te got me mebêjin mamoste lê carik din ji hurmet ji ji çanda kurda dibêjê demê mîvan hatin tu bi hurmetkê nêz bibê. Mamoste Ji xwe ne mêvanê Newroz, carik din mêvanê ji dûr hatî ji dûr hatî em mecbûr Berê. bin nîvanin. Ji mamoste berbang Hestên te carek dibipirsim hestên te ji bo vê civakê û dema tu hat her mirovek jî xwedî armanc e dema hatina hunermend berbang berê xwe da rojava ji rêyek herî dûr û dirêj berê xwe da rojava xwest nav civaka rojava de hunera xwe pêşkêş bike hestên xwe pêşkêş bike hestên xwe û civakên Bi hev re bide yek. Armanca te ji vê hatinê û ji vir û heta Kobaniyê te civak çawa dî, te hestên civakê û hestên xwe çawa bi hev re xist rêyekê? Bêguman ser pirsa we niha em weke hunermend em hunera kurdî çêdikin. Her hunermend dixwaze li her aliyê Kurdistanê, bajarê Kurdistanê Hunera xwe, hestê xwe, dengê xwe pêşkêş bike. Ji ber ku welatê me îro gor tê xwestin her hunermend, şanoger, muzîkjen hunera xwe nikare li her aliyê Kurdistanê ber ku dijminê me bend ava kirine. Lê xuyayî ku hunera Kurd gelekî dewlemend e. Ji ber wê kî Ez gelekî kêfxweş im ku ez îro dikarim hatim gihîştim vira ez hunera xwe pêşkêş dikim li Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê ji bo min cudatiya xwe heye. Ji ber ku bi salayê ev ax wek xwe nedijiya ev ax her tim êş û êş û azar kişandiye. Rojavayê Kurdistanê gelek xizmet kir ji bo hunera Kurd, ji bo heta bêje serekeyê Kurdan. Rojavayê Kurdistanê bi xwe nexşeya xwe belkî ji bo Kurdistanê biçûk xuyayî lê bes gelek nirx xwe da ava kirî bêguman. Gelekî di çanda Kurdî de û di şexsiyeta gelê Kurd de her star kirî. Bî stargeh ji bo her kesî. Hatina min a vir ji bo min tiştekî pir cudayî, hestekî pir cudayî. Piştî rewşa awarte hat avakirin, berxwedana gelê Rojava. Em bi gelê Rojava gelek serbilind e. Gava em tê vira em hunera xwe jî pêşkêş dikin. Em gelek hestewar dibin. Ji ber ku em gava em strana dibêjin bi rastî jî em stranê re dixwazin bijîn û em dijîn jî. Ji ber ku Rojava ji xêncî çandê Rojava gelek êş û azar kişand. Aliyê dorpêçkirinê de ji ber wê jî her hunermend dixwaze were li vir hunera xwe pêşkêş bike. Ji ber ku weke hestekî xwe tevê xizmetekê bike. Ez îro gelekî bextewar im, ez hatim karim strankê ser vê axa ku gelek êş kişandiyê ez pêşkêş dikim. Gelek êş û azarî, tekoşîn, berxwedan û destkeftî. Destkeftî. Her êş û azar jî destkeftiyê xwe re dîn. Ez hêvîdar im gelê Kurdistanê şiyar be li hemberî zexta, zorê. Ji ber ku divê ku em ser vê axê bijî, rengê me bijî. Ji ber ku hunerek me ne pir dewlemend, giranbuha, veşartî ye. Dijminê Kurda nehiştiye şexsiyeta Kurd derkev pêş. Hunerek wisa zêrîn e ku natî ziman. Çanda Kurd çandekî ku hîn weke dîrokê ye. Yanî te dî ana em bêje li çawa ruhayê dîrok derketiyê 12000 sal bawer bike hunera Kurd jî wisa ye. Hunera Kurd ji ber zext û zorê axa Kurdistanê bindest e hunera Kurd derneketiye. Cil û bergê Kurd derneketî pêş, şanoya Kurd baş derneketî pêş. Rêzefilmê Kurd derneketî pêş, qehremaniya jina Kurd û lawê Kurd derneketî pêş. Ev jî ev encamê em bêjin dîroka Kurdan ne Kurdan nivîsandî piraniyê xwe. Rast e. Yanî tişta ku çanda me Berovajî kirî. E, berovajî, berovajî kirî. Xistî xizmeta xwe de. Şexsiyeta Kurd berovajî kirtî. Ê jê re karib bibe xizmet jê sendî ê der avîtî û wisa jî kirî. Li Bakur jî wisa yê, Rojhilat jî, Başûr jî, Rojava jî. Ji ber wê jî Divê ku em baş bixebitin çand û hunerê de, xizmetê de, her xizmetek muzîkjenê me bi rastî jî ya pêşkêşvaniyê, weşanê me, televîzyonê me, rûpelê me ev hemû ked e. Hemû gelê me dişopînin, em hemû dişopînin. Her bernamakî, her mêvankî me bextewar dike, strankî nû dîne, mîvankî nû, strankî nû bi xwe re dîne. Ji ber wê jî huner tişkî wisa yî bahr e, dawiya xwe nîne. Lê hunera kurdî Bi taybetî yek jê hêlek xwe wisa ye. Ji ber wê jî dijmin em şaş dayî naskirin. Heta nedayî naskirin em ji me stendiyê û bi kar kirin. Erê kiriya xwe. Lê em îro bi xwe xwe em xwe ne. Em çi bêje rastiya me ev e. Ji ber wê jî Rojavayê Kurdistanê di çand û hunerê de me re bî mînak. Em bi rastî ew şêwazê hunerî li Rojava şêwazekî nû ku ku qet çanda hunera Kurd heta îro dernexistî pêşkêş nekirî Rojava tişkî pir ecêb xweş derxistî bala mirov dikişîne. Teknolojiya xistî xizmeta hunera Kurdî de. Lê yani em mînak em bêjin biborîn mamoste ew berhemên hunergeha şehîd welat em bêjin gelek berhemên xweş û balkêş çêkirin her wiha ew stranbêjî em bêjin dengbêjiya me nîkevin bi awayekî nûjen her wiha gelek beşên muzîkê jî di nav de bi kar anîne. Yanî em karin bêjin ew hedaset xistî xizmeta hunera Kurdî. Niha di vê rewşeya teknolojî pir pêşketî. Lê Rojava bi vî şêwayê xwe teknolojî neka pê. Her hunermendê Kurd gava dişopîne her klîpek, her stranek him zargotina xwe, him melodiya xwe û him kişandina dîmel û cil berg. Bi rastî bala mirov pir dikişîne. Hunergeha welat. Yani her karê xwe serkeftî. 100% serkeftî. Yani tu dibêjî li gora pêvajoyê mora xwe dînayî. Lê dayî û bawer bike bî şêwazê huner pêşbaziyê dike. Bî ciyê çavkaniya ku em lê dinerin Em ketine ewkê em ê çawa bi bersiv ji we re. Em hewl didin lê. Te dîn li Ewropayê jî dijîn, milyona Kurd wira dijîn. Civak cuda. Civak cudayî. Lê bes ez dibêjim ev îro riya Rojava çand hunerê dimeşe riyakî rastî jî serkeftî. Baş. Baş e. Gelek cihê xwe girtî. Belê. Em stranekê strana rêzê de mamoste em çi bîsin çi guhdar. Belê te dî hevalê me muzîkjenî zan hunermendî hêja em hat me nîv saetê me prova girt. Huner tişkî wisa tu sala strana xwe dixwînî heta tu prova nekî tu wê stranê Bêguman. di cihê xwe de neka bixwînî. Haziriyek Me baş. hewl da ku em Em kêmasiya hindikî bikin. Me got em ê 19 tîrmehê yê şoreşa Kurd salvegera wê her şopek axa Kurdistanê şopa şehîdekî kedkarîkî lê bira stranê me îro li ser netewa Kurd bi. Kurdistan ê mamoste. Kurdistan tu delalî Gelek hunermenda xwendî, Nemir Aram Tîgran Aram Tîgran ne? Koma Berxwedan xwendiyê. Me bi wan ev stran hez kir. Baş. Em guhdar bikin. Em çiqas bêjî em jê têr nabin. Berhemên xweş gelekî cuda in her wiha jî bi hest hatî gotin. Û bi hest jî mero guhdar dike. Grup heger hazir bim ê dest pê bikin. Kurdistan tu delalî. Herin. Kurdistan tu delalî Bejna zirav şepalî Kurdistan tu delalî Bejna zirav şepalî Ji partîzan ra hevalî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Partîzan ra hevalî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Ji partîzan ra hevalî Bilbil ser te dinalî. Kurdin xwediyên doza te Dîlan girtin ji bo te Kurdin xwediyên doza te Dîlan girtin ji bo te Hezaran şehîdê te Xwîn rijandin ji bo te Kurdistan tu delalî Ji partîzan ra hevalî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Ji partîzan ra hevalî Bilbil ser te dinalî. nekir xwîn û Hemû şehîdê Kurdistanê ser didin nal wayê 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 De wayê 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 Kurdistana ax Kurdistana min axa cangoriyê min Kurdistana min wayê Kurdistan tu delalî ji partîzan re hevalî Bil bi ser te dinalî ji partîzan re hevalî Kurdistan tu delalî ji partîzan re hevalî Bil bi ser te dinalî. Tu her hebî, hest sax bin, deng sax bin, temen dirêj bî. Mamoste biborîne wisa ez yanê kelhêcan hez dikim ku ez yanê ev stran, ev huner ku îro generasyona Kurd ev şoreşa pêk dîne bi keda şehîda yê. Bêguman. Yanê min xwest ew dengbêjî. Bêguman. Ez hinekî Bi saya wan ji xwe îro em jiyan dikin jiyaneke xweş û aram. Erê hemû xebat kirine. Berê. Ehmedê Xanê jî Cegerxwîn jî Cangoriya jî wan reng dayê deng dayê. Her her kesî li gor keda xwe hunermend bin, helbestvan bin, her wiha leşker û şoreşvan bin jî, hunermend bin jî her yekî li gor keda xwe xizmeta vî welatî kiriye. Mamoste Berbang Îro em bêjin bi temenekî baş li Ewropa jiyan dike. Di nava axaftinê xwe te anî ziman de ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne tenê şoreşekî leşkerî bû, siyasî bû, civakî bû, her wiha şoreşa jinê bû di nav de jî şoreşekî hunerî jî em bêjin hilbijart. Baş e, wek hunermendekî temenekî baş hûn Ewropa jiyan dikin. Gelo hunermendên me nî gol Ewropa jiyan dikin. Ta kijan biborîn li ta kijan radeyê dikarin dengê hunera Kurdî Êşa gelê Kurd îro xelkê me jiyan dikin jiyaneke bi êş û azar her wiha li ber xwe din. Yanî êrişeke qirêj li ser vî gelî tê kirin, li ser çanda vî gelî tê kirin, li ser civaka vî gelî tê kirin. Wek hunermend hûn li Ewropa jiyan dikin ta kîjan radeyê em bêjin, biborîn ne tenê em bêjin, bi giştî hunermendên ku li Ewropa jiyan dikin ta kîjan radeyê karîbin dengê gelê xwe ne tenê Rojavayê Kurdistanê, Her wiha gelê Kurd bi giştî em bêjin digihîjin ew kesên biyanî, hunermendên biyanî. Bêguman car carna civakên siyasî tên kirin, axaftinên siyasî tê kirin lê bandora hunerê bandoreke taybet heye. Belê di vê hêlê de hunermendan roleke çawa lîstî? Belê yanî rast e em bi sala li Ewropa dijî bêguman Lê be her hestê me û çavê me mijiyê me li Kurdistanê bû. Gava ku em ji Kurdistanê qut bi bêguman em hunerê jî neka ava bikin. Bêguman. Û em ê nekar bi zimanê Kurdî jî biaxivin. Yani jiyana Ewropa ji bo derfeta baş hink tişta kari pêk bîne wek teknîk. Lê weke tu hunereke bi xeml û xêz û giranbiha pêk bîne wê hinkî ji hesta cuda be. Ji hestê xwe qetiyandî be. Ji ber ku em ser axê najîn, ev kêmasiyak e. Em ne nava gelê xwe de ne, ew jî kêmasiyak e. Em nekarin lêkolînê baş bikin, bi rû bi rû herin çavkaniya biwîn û ava bike, peyda bike. Lê bêguman mixabin Me heta îro li Ewropa bi salayî û gelê Kurd bi girseyî mezin li hemû welatê Ewropa û dinyayê dijî. Kurd li her derê hene, heta Japonyayê. Ji ber wê jî asta tê xwestin hunera Kurd li Ewropa natî naskirin. Em ê car divegir Rojavayê Kurdistanê bêguman. Berê. Yani em bêjin berê kirim. Ez axu biqedînim destûra te. Yani bi salayî me kom ava kir, tev tev çand û wekî din. Asta tê xwestin nebî bersiv. Ev rastiya me ye. Ev şêweyê Rojavayê Kurdistanê dikare bandorê li beyaniya bike. Yani di kijan hêlê de bandor dike em bêjin? Şêwazê bi karanîna berheman? Şêwazê çandê alavên Kurdî, cil û berg, sahneyê tê kişandin, dikê tê kişandin, gelek bandor e. Yani tu karî bêjî zar gotina wê jî bandor e. Gotinê rast ku em dibêjin ev gotin rast e. Me çima heta şêwazê gotinê rojava. Tişkî cuda bi kar tîne. Yani em bûn weke teknolojiyê de wisa bûn robot her eynî gotin bi kar tîne. Rojava ku ev ev şêwaza xwe tişkî pir cuda yî. Ji ber ku hem cil û berg hem sahne hem nerîn hum em bêj wek raman pir tesîrê dike. Heger tesîrek hebe ne hunermendê Ewropa ew ê li ser axa Kurdistanê kan tesîr bike. Ji ber ku derfetê destê me de divê ku em baş biparêzê. Bawer bike tu 10 milyon li dinyayê jî derve welatê xwe bijî tu ê neka tesîrê bandorê bike. Heger tu ê bandorê bike ancax tu li ser axa xwe tu Tu rastiya xwe ve rû bimînî tu baş dikare ji ber ku dinya pir nêzîkî hev bûye bi teknolojiyê. Yani ez çiqas li Ewropa bijîm jî yekî Ewropî kane Rojava çand hunera Rojava bişopîne û bandor bibe. Yani heta îro me bandor nekirî. Wek hunermend we bandor nekirî. Wek hunermend me bandor li Ewropiya nekirî ku li me gudar bike. Heger îro bandorek hebe bandora rola jinê ya çand û hunerê ya berxwedanê ya parastina mirovahî. Dengvedanek baş dayî dihê. Baş dayî. Yani em dikare bêje li kolanê Ewropa û dinyayê em bi saya Rojava Em dibêje em Kurd e ev e muzîka Kurdî. Çand û hunera Kurdî ew zextê ku lê dihat kirin Rojava bi hêza xwe, bi ramana xwe, berxwedana xwe îde ew dijminê me yê ku perde dikir, sansor dikir da ber xwe Sînor qetan. Hem bi rola jinê, bedewbûna jinê, dibê ku rola jinê ya di berxwedanê de, parastina mirovahî de û çandê de bi rastî jî bê parastin. Baş e. Rengek yani. Berê. Berê mamoste bi rastî em kêfxweş bûn ji xwe dema me jî ber bi dawî tê mixabin yani em ji sohbeta te têr nebûn em ji dengê te û hestê te nî bedew têr nebûn gotina dawî bi kurtasî tu dixwazî çi bêjî? Gotina dawî mirov naxwastin gotina dawî bike. Gotina dawî xatir xwestin e. Qetandin e. Bi rastî li Rojavayê Kurdistanê zor û zehmetî pir hatin kişandin. Ez hêvîdar im piştî zehmetiya wê xweşî were, wê bihara gelê Kurd her li dar be. Bawer im em bi rastiya xwe ve bijî ew ê tu ket kedên pîroz nê tune kirin. Îro ew berxwedan tune wa îro ez û tu ne li ba hev bû û bi hevala Newroz û bi te re bi hemû muzîkjena me ev bername çênedikir. Ev saya berxwedanê bira gelê me baş zanibe We ber xwe dayî, we şikandiyî. Ev dorpêçkirin wê nikaribe we birçîbûnê, zehmetiya rû bi rû bihêle. Bi rastî jî ew sînor hatî qetandin. Wê tu dijminê Kurd nikaribe. Em neyartiya kesî nake, em xwe diparêzin. Em ê mafê xwe, çand û nira xwe, mirovahiyê biparêzin. Û kesê ku me re baş bî em birayê wan in. Biratî jiyan e, biratî bedewbûn e, bedewtî Çand. Ji ber wê jî em spasiya te dikin pêşkêşvan Yasîn û hevala Newroz. Em spasiya we dikin û bo Rojava tevî jî hemû kedkarê wê, xebatkar em we hemûya spas dikin û vê bernama xweş û delal, bedew hûn pêşkêş dikin. Em jî tê wisa bi xweşî, delalî em pêşkêş dikin hunera xwe. Serî de qemeraman û xebatkar Rojava tevî em we spas dikin her bijî. Serkeftin ji we re û muzîkjen, hunermend Amûr Jen, Şiyar, Zinar, Muaz û Elî re em spasiyê dikin. Keda we berdewam be, kêmasiya hebe biborînin. Yanî şert û mercê me ev bûn û serkeftinê ji we re dixwazim. Belê, gelek spas. Bi rastî em jî kêfxweş bûn. Cihê şanaziyê ji bo me bû mêvanekî ezîz û hêja. Em nabê mêvan mala we yî ji xwe. Gelek spas dikim. Ji xwe ez ê xatirê xwe ji bîneran bixwazim. Her wiha mamostê me tê bi stranekê bi dengekî xweş em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Belê xuyayî tu mafê kesî naxwe. Tu hemû lêkolîn dikî ê kê ew tiştekî gelek baş. Ev tiştekî yanî muazzam muazzam yanî mafê kesî bere. Hunermend jî dilê wan tenik e. Belê. Divê ku heqê wan nexwe. Kaniya berxwedanê min nav lê kir. Hevalê me Bengî Agirî te silav dikim. Kaniya berxwedanê ji bo Şengal û Kobanê ji bo mirovê rûreş wek tariya ewra ser gelê Kurd hat wê demê jî ev stran hat a çêkirin ji bo Rojava û hemû zext û zorê li ser gelê Kurd hat çêkirin a em pêşkêşî we dikin. Ji xwe em jî di riya bernameyê xwe slavên kûr û germ ji Bengîn Agirî re dişînin. Hêvîdar im ev stran jî an jî ev silavên me yî germ jî bigihêjînê dê û hêvîdar im gulxeleka me jî guhdar bike û temaşe bike. Bêguman guhdar dike û temaşe dike. Em ê xatirê xwe ji bînera bixwazin mamoste her wiha bi dengê te jî em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Belê bîner hêja û delal bi dengê mêvanê me nî hêja bi gotinê mêvanî me nî hêja em tên dawiya xeleka xwe ta xelekeke nû li gel mêvaneke ezîz û hêja min her şad û bextewar bin. Win her şad û bextewar bin. Belê kerem. Van hovan li Şengalê xwîna me rijandin. Van hovan li Kobanê xwîna me rijandin. Me guh neda gotinê neyar me ew kirin tar û mar. Me guh neda forsê neyar me ew kirin tar û mar. Tu ya me Kurdistan, tu kaniya berxwedanê, her derê te serhildan, ruh û canê me bi qurban. Tu ya me Kurdistan, tu kaniya berxwedanê, her derê te serhildan, ruh û canê me bi qurban. Cizîr bûka xweseriyê Amed ala wê hilda Kobanî bûka xweseriyê Nisêbîn ala wê hilda Ba bihara me xweş tê Hemû keda şehîdan Ba bihara me xweş tê Hemû keda cangoriya Tu ya me Kurdistan Tirkan ya berxwedanî Her derê te serhildan Ruh û canê me bi qurban Tu ya me Kurdistan Tirkan ya berxwedanî Her derê te serhildan Ruh û canê me bi qurban Tu ya me Kurdistan.